Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê Musulmana şertê İslamê pênc in. Yek jê kelîma şehadetê ya, ya di dua limêj e, ya siya rojî ye, ya çara hec e, ya pênca jî zekat e. Vêce yek ji wa şertê İslamê yek jê limêj e. Însanekî ku bêwela zê limêj kim gereke pêşî musulman bê û gereke bi aqil bê û gereke bi balix bê. Yanî heta însanekî ku limêj serê ferz bibê gereke ev her sê tişt tê de hebin. Yani însan gereke musulman bê, gereke bi aqil bê, çunkî ser însanê dîn limêj ne ferz e û gereke balix bê. Ha zarok jî karin limêj bikin ema xêra wa ji dê û bavê wa re diçê. Lê belê wextê ku yek balix bû, însan mesela bû 15 salî veya însan wextê ku bi cenabet bû, welew emrî kêmî 15 salî jî bê, veya pîrek mesela têkeve bêlimêjiya welew ew keçik kêmî 15 sala jî bê, jê re tê gotin balix bû. Wextê balix bû li serê limêj ferz dibe, gereka pênc wext limêja xwe bike. Vêce însanekî ku musulman bê û bi aqil bê û balix bê, ji bo ku karibê limêj bike pênc şert hene. Yani heta pênc tişt çê nebin, limêja wî însanî jî çê nabe. Evana şertê limêjê ne. Yek jê gereka a'daê însan, yani bedena însan gereka ji bêdestmêjiyê û ji necasetê paqij bê. Yani çawa însanekî ku bi cenabet bê nikare limêj bike. Însanekî ku destmêja wî tune bê nikare limêj bike. Gereka însan ne bi cenabet bê û gereka ne bê destmêj bê. Gereka destmêja xwe bigire û dûv re limêj bike. Ha wextê destmêj jî girt gereka li ser laşê wî tiştê pîş jî nebin. Mesela xwîn lê ketibe ya mesela zelqa çûka lê ketibe veya tiştekî dî necis laşê wî ketibe wî çaxî ew limêja wî çênabe. Demek ki şertê pêşî çi ye? Gereka a'daê kî gereka ji necasetê û ji bêdestmêjiyê paqij bin. Gereka însanê musulman destmêja xwe bigire û gereka laşê wî jî paqij bê, cil û bergê wî jî gereka paqij bin. Ya di dua gereka ewretê însan bê qepatkirin. Ewretê zilama neqebêna çok û navkê de ya. Mesela wextê însanek limêj bike, wextê çû secdê veya wextê çû rukûê bê mana dûvkê wî xuya bike, dest limêja wî çênabe. Çima? Çunku gereke neqebêna çok û navikê qepalî bê. Can hinek dipirsin dibê ma ez karim ba şortman limêj kim veya ez karim ba atlêt limêj kim. Ew însan wextê ku ew atlêt û ew bêceme wextê çok û navikê qepat bike, ew însan karê limêj bike. Ama wextê ku hurmetê yani hurmetê ji limêjê re bigire, bê welat huzûra Rabbê xwe de me çiqa cilal xwe bike hew qasî baş e. Lê belê wextê bêje wela çok û navkam qepalî ya û tazîbûn di wa de tune ya, min limêj kir, limêja wî temam e. Ama wextê ku di neqebêna çok û navikê xuya bike di nava limêjê de limêja wî însanî betal dibe, xera dibe. Ev ewretê zilama ya. Yani ewretê zilama di neqebêna çok û navkê de ya. Wextê çû rukûê, çû sucûdê, rabû ser xwe, Fatîha xwend, tehiyat xwend, gereka laşê wî di neqebêna çok û navkê de dernekeve derva. Wextê derkeve limêja wî betal dibe. Ê pîreka jî laşê wa tev ewret e. Yani wextê pîrekek limêj bike gereka laşê wê tev qepalî bê. İlla çi rûyê wê û kefa destê wê. Yani her du kefê desta wextê li derve bin û rûyê wê jî vekirî bê, limêja wê çê dibe. Lê belê ji xeynî va her duka gereka laşê wê tev qepat bibe heta nigê wê jî. Ev li gora kê? Li gora mezhebê Şafiî. Yani li gorî Îmamê Şafiî nigê pîreka jî ewret in. Ama wextê însanek Henîfî bê, li gorî Henîfiya rû û dest û nig evana ne ewret in. Yanî nigê pîrekê jî vekirî bin xem nakê. Lê belê wextê ku Şafiî bê gereke nigê xwe jî qepat bike û lê belê destê wê û rûyê wê na ne ewret e, di nav limêjê de evana zerer nakin, lê belê laşê wê tev gereke qapalî bê. Di laşê wê de tazîbûn tune bê, wextê ku hebê li mêja wê pîrekê jî çi ye? Betal a. Ev jî çi ye? Şertê di dua ya. Yanî gereka tu bi destmêj bê û necaset ser laşê te tune bê û ya di dua jî gereka ewretê te bi cî werê. Ya sisiya ciyê ku tu serê li mêş dikê, wextê tu xwe ditewênê, wextê tu xwe dirakê, tu çê secdê, yanî tê dibê cilka li mêjê. Gereka ew cila ku tu serê li mêj dikê, dixwazê bere xalî bê, dixwazê ber cilka li mêjê bê, dixwazê bere erd bê ferq nake, ew ciyê ku tu ser li mêj dikê gereka pîslik, necaset tune bê. Yanî ew ciyê ku yek serê li mêj dikê gereka çi bê, gereka paqij bê. Ev jî şertê siya ya. Û ya çare gereka tu zanibê ku wextê li mêjê hat. Mesela însanek dibêje yaw eceba nîvro bû nebû, yaw de bûye lo, rabe li mêj bike welew nîvro bû bê jî li mêjayî çênabê. Gereke kesin zanibe ku nîvro bûye. Gereke kesin zanibe ku esr bûye. Gereke kesin zanibe ku mexreb bûye, eşa bûye, sibeh bûye. Yanî gereke wextê wê zanibe. Wextê ele texmîn em wilo hîç nebê wela ka bûye nebûye ez rojê mezênim ka bûye nîvro nebûye nîvro roj ji nîvî derbasî aliyê dî bûye nebûye yanî wextê ku vê araştirme neke vêya saetê nemezênê vêya li teqwîmê nemezênê nebê ka li mêja nîvro saet çenda dibê hema bê wela de nîvro bûye lo Ka em li mêj kin ew jî çênabe. Gereka tu zanibê ku kesin li mêja nîvro ya. Demekî şertê çara çi ya, gereka tu zanibê wext hatiye an nehatiye. Ya pênca jî wextê însanek li mêj bike gereka berê xwe bidê qiblê. Yanî em berê xwe dine ku em dine Kabê. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem pêşî wextê ku li mêş dikir berê xwe dida Qudsê. Dûvre Xwedê Ezze ve Celle got berê xwe bidine Kabê, Pêxemberê me berê xwe zîvrand, berê xwe da Kabê, heta însanê ku herine Medînê dibê Mescîdul Qibleteyn. Li Medînê camîkek heye, Pêxemberê me ser li mêjê de bûye, emrê qiblê degîş bûye, Pêxemberê me berê xwe daye ku derê daye Kabê, îcar ji wê camiyê re tê gotin yanî camiya ku du qiblê wê hene. Îl qibla Îslamê Mescîdul Eqsa bû û dûv re Xwedê Ezze we Celle berê Pêxemberê me da Kabê, berê xwe da Kabê ew jî qibla me yî di dua ya. Demek kî însanekî ku li mêj bike gereke çi bike berê xwe bide qiblê û bi wî şiklî li mêj bike. Evana çi ne şertê li mêjê ne. Hê te li mêj nekiriye gereke tu va şerta bi cî bênê. Yek jê me got çi? Gereke yanî cil û bergê te paqij bin, li ser laşê te tiştkî necis tune bê û gereke destmêja te hebê. Ev şertê pêşî ya. Ya di dua gereke te ewretê xwe qepat kê. Ê zilama di neqebêna çok û navikê de ya, ê pîreka jî laşê wa tev ewret e, ji xeyna kefa destê wa û rûyê wa. Ya sisiya jî gereke ew ciyê ku tu serê li mêş dikê gereke paqij bê. Ya çara gereke tu zanibê ku bû wextê li mêjê. Ya pênca jî gereke tu berê xwe çi bikê bidê qiblê. Wextê tu va şerta bi cî bênê, wî çaxî li mêja te hênû dest pê dikê, tê li mêja xwe kê, wextê te li mêj jî kir gereke li gorî rukn û erkanê li mêjê, yanî ruknê wê tu bi cî bênê, wî çaxî li mêja te temam dibê. Silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.